Nizarkê yek ji taxên bajêrê Dihukê ye û digel gihandina xizmetguzariyên înternetê ji layê kompanyeka gihandinê ya ehlî ve, welatiyên wî taxî dilgiran bûyne ji çawaniya karê wê kompaniyê, bi taybetî ji dengê bilindê amîrên mîkanîkî li demê spêdehiyan beriya ku zarûyên wan ji xew rabibin. Zêdebarî gazindeya wan ji kulana cadeyên wan. Ev şerîke, ev şareê di kolayên rastî niza cihê ewîdiyê ye bû me îzaca me gelek tête kirin. Spêdehiya jî spêdê zî tên herhereka geleka nexweş e û tozeka mezin radibîtin. Ka zora mezin a çêkirî bû vî xelkê van şoqa spêdê siharê zî yê tên û to şevî dike saet teqrîben heftê mexrebiyê mayînê şol kirî. Bavecekî zorê îzaceka mezin e bo vî xelkê. Di hember vê gazindeya welatiyên taxê Nizarkê berpirsê plandananê li Serokayetiya Bajêrvaniya Dihukê bi rêya NRT dibêje, ji niha pê de wê karkirinê bi amîrên deng bilind rabiwestînin. Taban me rênmayê dayne wan, berî vê gavê me gelek rênmayê dayne wan û li dîv diçin. Heke xeletî bike taban ew dê sizayê xwe wergirin û dê çine dadgehê yanî. Ema ez bêjime wan bi xwe û vê gavê dê defte telefona muhendisê wan kem, menteqê di şuqe gelek lê hebin, sekenî bîtin, çênabît berî saet nehî spêdê hîn lê şol ken. Beriya niha spêdehiyan li demjimêr heftê spêdê kar li taxê Nizarkê bi amîrên kolanê yên deng bilind dihate kirin. Lê piştî gihandina gazindeya wan wê li demjimêr nehê spêdê kar bihête destpêkirin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.